Silav, êvar baş, hemî hevala ra û çewanin hûn baş in, hêvîdarım hûn tev baş in, selamet in. Du rojin ez nikarim bername çê bikim, li dûr bûm, çûbûm sêhetê. Êvaye em hatin, îro em ê bi hev re bin di weşana zindî de. Hêvîdarım wê xweş derbas be, elbet girîdayî we ye. Eger hûn jî karibin bi peyamê xwe tevlî bin. Di vê navirê de eger destûra we hebe tona dengê xwe eyar bikim û bawer dikim kalîtet deng pir ne baş e. Niha çawa ye? Niha baştir e? Zê ji vê derê jî kontrol bikim. Audio erê. Niha deng baş e bawer dikim. Ka hûn çi dikin? Hûn li ku derê ne eger hûn bikaribin behsa xwe bikin, şikîcan bajarî hûn tevlî dibin. Hûn weşana me çawa dibînin? Ez li bendê me ku hinekî şîrovê bikin, bi vêya we em hinekî bikaribin zêdetir hevûdû nas bikin. Ji ber ku ez pir dixwazim ne tenê ez, em tev bi hev re hebin. Em bi hev re hebin wekî kom baştir e. Di vê navirê de hevandam ji we re çend nûçe amade kirin, ez bi destûra we dîrek biçim dest pê bikim. Hemî nûçe mühim in. Hemî nûçeyên ku Kurd, Kurdistan eleqedar dike mühim in. Elbet pêra jî şîrove. Ji min re nebêjin şîrove bike ya neke, çünkü şîrove nebe nûçe bi tena serê xwe heqeten kêm dimîne. Ka ez binêrim, pêşî ez biçim Reqayê, li wê derê bû yerekî pir ecêb qewim ye. Min di hemî ajansa da nedît, lêbelê tenê li hin deran heye. Ev çi nûçe ye nizanim, ez ji we re bixwînim ka çi dikeve serê we. Li Reqayê li Bakurê Sûriyê qism dikeve başûrê Rojavayê Kurdistanê du şivan bi tevê sêsit pezê xwe hatin kuştin. Bûyer doh li çoltera Reqayê pêk hat li bajarokê Sebxayê li herêma Recûmê ya nêzîkê çiyayê Bişriyê rû daye. Ev Nord Pressê ragihandiye. Êrişkaran bombe bi du şivanan ve kirine pêşî bombe avêtine ser wan, ew bombe teqandine paşê jî gule li keriyê pez raşandine. Li gorî eynî çavkaniyê piştî ku gundiyên li derdorê nêzîkê ciyê bûyerê bûne, bombe hatine teqandin. Yan vana defik danîne pêşî bombe di şivanan da bi cih kirine, paşê wextê gundî hatine wê derê di nav wan de teqandine. Êrişkaran piştî teqîna bombeyan depoyên avê jî şewitandine, sêsit pez bi guleyan kuştine. Şeniyên herêmê dibêjin li wê derê gelek caran êrişê şivanan tê kirin. Demên dawiyê li herêma Bişîriyê êrişên komên ku Îran piştgiriya wan dike zêde bûne. Her wiha Daişî êrişên xwe yên li herêmê zêde kirine. Ev êrişa ku hatiye kirin êdî ji aliyê Daişê ve ye yan ji aliyê wan hêzan ve ye ku Îran piştgirî dide wan tam nediyar e. Ev hewceyê were lêkolîn kirin. Heqa te jî cureyekî ecêb ya terorê ye. Li Reqayê me gotibû teror pêk hatiye. Du şivan hatin kuştin bi tevê sêsit pezê buhan re. Em derbasî başûrê Kurdistanê bibin. Petrola Kurdistanê çima nayê derxistin? Çima niha gelê me yê başûrê Kurdistanê nikare fayde bibîne ji petrola xwe? Zerareke ciddî heye. Zerar qasê ku hûn dibînin 19 milyar dolar zerar heye. Berdevkê Komeleya Pîşesaziyê ya Neftê ya başûrê Kurdistanê Apî Kurd ragihand hikûmeta Iraqê ji bo jinûva destpêkirina xebatên hinardekirina hefta nefta herêma başûrê Kurdistanê tu gavekî navetiye. Yani hikûmeta Iraqê niha ne di nava xebatan de ye ji bo ku bikaribe petrola başûrê Kurdistanê derbixe yan jî destûrê bide ku kompanyayekî din şirketekî din vê petrolê derbixe bixe xizmeta gel. Hikûmeta Iraqê niha bêdeng e. Heta niha ziyanê ji ber rawestandina derxistina petrolê gihîştiye 19 milyar dolaran. Ji bo destpêkirina derxistina nefta herêma başûrê Kurdistanê gelek kompanyo, gelek şirket amade ne dixwazin bixebitin. Yek ji wan jî Apî Kurd heqeten Komeleya Pîşesazî ya Neftî ya Kurdistanê dibêje em amade ne derbixin vê yekê. Melis Kagins dibêje. Weke berdevkê vê saziyê da zanê ku ne tenê herêma Kurdistanê kompanyayên neftê hemî jî her wiha dewleta Iraqê jî zerar dibîne ji ber vê rawestandina xebatan. Ziyana mehane biqasî milyar dolarekî ye. Milyar dolar jî heqeten têra dewletekî bes e
Cana uzanın devleta Türkiye diçe beriyan ha. Diçu berderi IMF ji bu karibe milyarek hatta 3 milyar pere bi deyn bigire û xatkir 5 perçe lava rica dikir ji bu karibe pere deyn bigire. İja binerin petrola Başûrê Kurdistanê mehê milyarekî dolar dikare derkeve lêbelê ev jî niha hatiye rawestandin. Ji dema ku xebat hatine rawestandin heta niha zirar gihîştiye 19 milyar dolarî. Tiştekî pir ecêb e. Divê em bînin bîra xwe ku 25 Adara 2023 yani sala borî di Adarê de Dadgeha Navnetewî ya Lehevânînê biryar dabû xebatên derxistina petrolê were rawestandin. Sedem jî ew bû Herêma Başûrê Kurdistanê rojê nêzî 450,000 bermîl petrol pir bi erzanî dişand Tirkiye. Piştî vê biyerê ev hatibû sekinandin. Yani Iraq li dij derketibû. Nedixwest ku petrola Başûrê Kurdistanê bi erzanî teslîmê Tirkiye were kirin. Yani bi qismekî hûn dikarin pêşkêşî Tirkiye de hate kirin. Di berdêla çi da bû, çawa bû, kîjan tehdîta Tirkiye hebû li ser PDK yan jî Herêma Başûrê Kurdistanê çima awqas bi erzanî difirotin Tirkiye ev jî divê were lêkolîn kirin. Ama piştî biryara Iraqê ev hat sekinandin ev xebat. Niha Tirkiye jî nikare petrolê bigire ji Başûrê Kurdistanê. Dema mirov tekiliyên germ yên îro yên di navbera Iraq û dewleta Tirkiye de tîne berhev gelo mirov vê pirsê ji xwe dike. Gelo dibe ku dewleta Iraqê tekiliye Başûrê Kurdistanê bi dewleta Tirkiye re dabe sekinandin di mesela bazirganiya petrolê de û bi xwe ketibe dewrê vê petrolê bi xwe di demên pêşme de bifroşe Tirkiye. Yani edî bê Kurdistanê belkî bikevin nava tevgerê ev jî mühim e. Yani çünkü anha ji ber ku tu bandora Başûrê Kurdistanê tune ye li ser Iraqê li ser dewleta Tirkiye tune ye dikarin di nava bedengiyê de jî bikin, dikarin tehdît jî bikin, dikarin gef jî li Başûrê Kurdistanê bixwin û petrolê bigrin bifroşin Tirkiye, bifroşin welatên din pir bi erzanî. Bê ku haya hikûmeta Kurdistanê jê çêbe yan jî hay jê çêbe jî bi tehdîtê. Ev jî mümkün e. û pirsên di serê me ra derbas bin ev e. Yani aha Kurdistanê dewlemende ser erdê bin erdê lêbelê xelk jê fayde dibîne. Ji xwe niha yani bütçeya ku ji petrolê tê bi destxistin jî dîsa tere teslîmê Iraqê tê kirin. Iraqê dî xêra bavê xwe çi bide Kurdistanê ew e. Niha hevano em hinek behsa wê lêkolînê bikin, lêkolîna taybet ku hatiye kirin li Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê ka AKP çiqas dengan distîne, sibê hilbijartin çêbibe, CHP çiqas deng distîne û her wiha Dem Partî çiqas deng distîne. Di vê naverê de milletê Bakurê Kurdistanê xelkê me kîjan şexsiyetê ji xwe re weke serok dibîne, ev jî rêjiya wî heye. Sedî bîstê, sedî pêncî, şêstê, hîştê ev em niha bi hev re bimindin. Eger hevalê me amade bin yani îro em ê behsa vê mijarê bikin. Êrişên dewleta Tirkiye li ser Başûrê Kurdistanê hene. Amerîkayê di deqa dawî de daxuyanîkî daye di derbarê êrişên dewleta Tirkiye'de ka çawa dibîne. Balawelê ye ji 15 tebaqê vir ve hinkî dewleta Tirkiye bi Iraqê re peyman mor kiriye bi qasî 4-5 caran êriş hatin kirin ji hewayê ve bi dronan li ser wesaytên sivîl. Du hevalê me rojnameger jî di nav de bi qasî deh însan şehîd bûn, hemî jî sivîlin, hemî jî qismekî wan bi malbatê xwe re, bavekî bi tevî du kurê xwe di seyara xwe de şehîd bûn. Amerîka ku wekî yek ji garantorên herêmê ye saha hewayî ya Iraqê divin kontrola Amerîkayê de ye ka çawa dibîne vê meselê. Binêrin li Kerkûkê dema ku hindik be jî xwest drona dewleta Tirkiye anî xwarê li Kerkûkê. Dibe ku wekî şiyarî be, dibe ku li ser xwe heqeten wekî tehdît dîtibe lêbelê wextê bixwaze tîne xwarê. Bi destê Iraqê tîne xwarê, bi destê hêzên xwe, hêzên hevpeymanî ê ku li hember Daişê qaşotê dikoşin dikare bîne xwarê. Yan jî dikare şiyar bike ku wan dûr bixe. Ka daxuyaniya Amerîkayên bibînin çawa ye? Pêşî em cih bidin vê lêkolînê hevan no. Lêkolîn gelekî berfirê he.
şirketa ku lêkolîn pêkaniye anket hûn dikarin bêjin lêkolîn anket analîz tenê li cem Kurdan pêk hatiye yani li Bakurê Kurdistanê ji Kurdan hatiye pirsîn. Ez pêşî nûçeyê jî were bixwînim paşê mirov dikare şîrove bike. Ka AKP heliye ne heliye ne heliye jî çima nahele. Ew qasa pirsgirêkên aborî hene însan birçîne tîne sebebê vê birçîbûnê vê xelayî çi ye însan çima nikarin perçeyekî nav bibin mala xwe û berpirsiyarî vê meselê çima nikarin tespît bikin. û milletê me ji Dem Partiyê çi dixwaze? Yani çi hêvî dike li benda çi ye? Dem Partî çawa hereket bike çawa kîjan siyasetê bide pêşiya xwe dilê milletê me rehet dibe ew jî di nava pirsên anketê de ye. û behsa Selaheddîn Demirtaşî tê kirin. Milletê me Selaheddîn Demirtaş çawa dibîne? Êdî heqeten merû xemgîn dibe. Yani milletê me Selaheddîn çawa bibîne jî nebîne jî Selaheddîn weke mağdûrekî pir ciddî 47 sal ceza lê hatiye birîn niha li zîndanê hepsê de. Emrê wî cîwaniya wî jê tê girtin, astengî li pêşiya zanîna wî tê girtin, nikare bi milletê xwe re parve bike, nikare vê karîzma xwe vê kapasîteya xwe ya seroketiyê xerç bike bixe xizmeta milletê xwe. Halbuki berdana wî jî di destê milletê me de ye. Milletê me eger komîser hevbe ji dewleta Tirkiye bixwaze êdî weke meş mîtîng weke serhildan dibe dikare Selaheddîn jî hemî hevalê xwe jî hevalê Selaheddîn jî temamê wan bide berdan. Yani ev imkan heye di destê gelê me de ama ev imkan bi şiklekî baweke rêxistinî nayê bikaranîn merû şaş dimîne. Legalê jî yani tu kesekî nikare li hember we dawa ve bike çima çünkü hûn li hember vê bêhûquqiya ku li Selaheddîn û hevalê wî tê kirin hûn li hember derdikevin. Yani li hemberî we doz nayê vekirin. Tiştekî qanûnî ye, heqê we ye. Tu dibêjî min dengê xwe daye Selaheddîn ew li ser navê min daxife û hemî suçê ku kiriye ê min e. Ez suçê wî parve dikim. Ez dixwazim serokê min were berdan. Li Bakurê Kurdistanê kesê dengê xwe bi kar anîn yani jî demê berê de bi kar anîne ji partiyên siyasî çi hêvî dikin yên ku AKP'yê meyla wan guhertiye mesela ê ku dengê xwe dane AKP gelo heta niha meyla wan guheriye yani hê jî bi berdewamî dengê xwe didin AKP û çima didin AKP gelo bi zanebûn didin AKP ji bo ku Tirkiye heqeten ber bê xirabiyê ve bibe biçe perîşan bibe milletê Tirk êdî ji vê rewşê zêdetir xirab bibe felaket zêde bibe yan ji AKP hez dikin û bawer nakin ku ev rezaleta ku îro milletê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê nav daye suçê AKP be. Navenda lêkolîn û ramanê ya Spectrum Howzê bi sernavê rapora pîvana performans ya meyla dengdêrên Kurd raporek amade kir. Ji 33 rûpelan pêk tê ev rapor têde analîz encamên balkêş hene niha ji were ez ê bêjim. Xebat di navbera 15-28 Tebexê de li 12 bajarên Bakurê Kurdistanê hatiye kirin ve bi 1508 Kurdan re rûbirû hevdîtin hatiye kirin ji wan pirs hatiye kirin. 12 bajarên Bakurê Kurdistanê. Ez bawer dikim qismekî lêkolîn Stenbolê jî hatiye kirin. Mesele armanca vê lêkolînê ew e ji Kurdan bipirsin. Meyla Kurdan çi ye? We got erê we gotibe erê em dewam dikin. Li gorî encaman ji sedî 34.9 yani hûn bibêjin sedî 35. Xwewekî netewperwerê Kurd pênasê dikin ji sedî 23 jî xwewekî muhefazekar pênasê dikin ji sedî 19.19 hûn bibêjin sedî 20 ew jî xwewekî sosyalîst pênasê dikin. Yani ev eşkere dibe lêkolînekî balkêşê heqeten hûn diyar dibe ku li Bakurê Kurdistanê ji sedî 35 ji 100 kesan 35 wan dibêjin em netewperwerin. Yani heqê netewa xwe heqê Kurd û Kurdistanê dixwazin îdeolojî pir nexemame ye. Ol bawerî û em bêjin
Tişmiştê wisa tekîliya bi Tirkiye re tamamen ne em neteweperwerin. Sedî bîst û sê jî dibêjin em muhafazekarin. Muhafazekar çi ye? Yani girêdayê partiyên Tirkiye, AKP'ye, Saadet Partisi'ye, yan jî girêdayê ol û baweriya xwe ne ama Kurdin derdora Dem Partiye ne ew jî dibe muhafazekar e. Yani çand û kültûra xwe diparêze, ola xwe diparêze, tiştên berê diparêze. Ha kesî ku dibêje ez muhafazekarim hakikaten çi qas watiya muhafazakariyê zanin ew jî bigumane. Çünkü muhafazakarî tu tu tiştekî muhafaza dikî. Gelo çand û kültûra xwe, urf û adetê xwe, hafızaya milletê xwe tu çi qas müdafaa û muhafaza dikî. Ew mühim e. Ez ji ber vê şüphe da me. Çünkü muhafazakariya li Avrupayê û muhafazakariya li Tirkiye hinek cihev cuda ne. Muhafazakariya li Tirkiye ber bi faşîzmê ve diçe. Ama muhafazakariya li Avrupayê hinekî insanên ku urf û adetên xwe di çarçoveya Hristiyanîzmê de diparêzin hinekî dikeve wê çarçovê eleqa wan zêde bi faşîzmê tune ye. Normal insanên di helê xwe de ne. Eleqa wan zêde bi îdeolojiyê tune ye. Îjar ji sedî bîst însan jî sosyalîst in. Ew hinekî ber bi îdeolojiyê ve diçe. Sosyalîzm wekeviya însanan dixwazin. Yani ew sosyalîzmê çawa pênasê dikin ew jî mirov dikare dirêk ji wan bipirse. Li aliyê din ji sedî şêst û heftê kesê ku dengê xwe bi kar anîne yani bi eslê xwe Kurd dixwazin ku li Tirkiye hilbijartinên pêşwext çêbibe. Ji sedî şêst û heftê dengdêrên Kurd dixwazin li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hilbijartinên pêşwext çêbibin. Yani ev rewş bi vî şeklê nameşe. We got erê. Cana bêjin erê hûn bibêjin erê jî dengê we nayê min. We got erê gotinek pir xweş ez kurmancî de pir hez dikim. Wextê mirov hinek daxife din cemîatekî de yan ji cem hevala te got erê. Wextê ew bibêjin erê rast e yan wisa helwestek nîşan bidin mirov xweştir dikare sohbetê bidomîne. Dengdêrên Kurd li gel çareseriya doza Kurd herî zêde ji rewşa xirabiya aboriyê gilê û gazincan dikin. Dîsa li gorî encamên lêkolînê dengdêrên Kurd ji Dem Partiyê dixwazin zêdetir polîtikayên wekeviyê, edalet, zimanê Kurdî derbixin pêş. Ew dixwazin Dem Partî zêdetir xwedî li nasnameya Kurdî derkeve. Lêkolîn li kîjan bajaran pêk hatibû me gotibû 12 bajaran lê berê navê bajaran ev in li Agriyê, Dîlokê yani Entab, Eleh, Batman, Çewlik, Amed, Colemerg, Merdîn, Şirnax, Wan li Bakurê Kurdistanê her wiha li metropolên Tirkiye, Ankara û Mersinê jî ev lêkolîn hatiye kirin. Ez hêjî fêrî Elehê nebûme. Ji bo min Batman. Ez tim dibêjim Batman. Di çarçoveya vê lêkolînê de 1508 Kurdan re hevdîtin rûbirû hatiye kirin. Nîvê wan jin, nîvê wan mêr in. Direktorê Spektrumê yani Spektrum House Doktor Azad Barış ew zemanekî berdevkê HDP bû. Li ser armanca lêkolînê çi dibêje? Armanca vê xebatê ew e helwest meyla dengdêrên Kurd kifş bibe, nêrîna wan ya li hember partiyên çawa ye bila derkeve holê û çawa dinêrin. Eger dîmenê me bicem de qusurê nenêrin ji ber ku ser kompîterê ji ber ku kompîtera min herhalde hinek diweste çi ye nizanim germ dibe. Ama ne mesele dengê min tê we ew dîmen were jî tê yani. Ew dîmen ew ê were. Ez ê binêrim ka dîmen ew jî xweş e. Na. Ez ê binêrim ka dîmen. Tamam dîmen we hatiye.
Ez ê vê derê min di cêva xwe de jî vekiriye, di telefona xwe de jî vekiriye. Eger biçe ya kompîter ez wextê ser dixebitim, kompîter pir germ dibe herhalde. Ya ji wê ya jî ji ber ew ê. Ez bawer nakim ji ber înternetê be. Cî ku ez lê dixebitim înternet gelekî baş e, bihêz e, fîber e, fiber dibêjin hinekî wan. Ama nexeme, bila dengê me were ez lêkolînê bidomînim. Ez nabêjim hêzên dijmin hatine pêşî li me digirin, dîmenê me di dema Med TV de canan ew ê diketê. Tam Musa di demên herî germ ê bernameyan de we dît parazît davêtin ser weşanê. Weşana me dihat cembidandin, disekînî û astengî derdiket. Tabi ez nabêjim niha hêzên dijmin bi me re pir eleqedar nabin, ez bawer nakim. Dîmenê me bicemide jî nexeme, dengê me tê we. Ez dewam dikim lêkolînê hevalno. Dengdirên Kurd li gel çareseriya doza Kurdî herî zêde ji rewşa xirab a aboriyê gilûgazin can dikin. Li gorî encama lêkolînê dengderên Kurd ji Dem Partiyê dixwazin zêdetir polîtikayên wekeviyê edalet zimanê Kurdî derbixin pêş. Her wiha xwedî li nastemeya Kurdî derkeve dibêjin dengderên Kurd. Lêkolîn me gotibû li van bajaran pêkatiye ez dubare nekim navê van bajaran. Dîrektorê vê saziyê dibêje Azad Barış. Armanca vê xebatê ew e helwest û meyla dengderên Kurd kevş bibe, nêrina wan ya lehember partiyan çawa ye, li xwe çawa dinêrin. Em dibînin ku Dem Partî li Kurdistanê xurt e li berê Partiya Desthilatdar AKP hindik bejî qels dibe. Ez ê niha rêjiya dengê wan jî ji we re bêjim. Lewra muameleya Tayyip Erdogan û ya AKP ya li hemberî Kurdan dibe sedem ku ew di nava Kurdan de hêza xwe wenda bikin. Hêza xwe erê ji dest bidin. Di raporê de tişta herî balkêş ew e netewperwerî di nava Kurdan de zêdetir bûye li gorî berê. Pispor dibêjin her ku dewlet û desthilat yani AKP MHP polîtikayên bişaftin asîmîlasyonê pêş dixin, di çareserkirina meseleya Kurd û Tirk de xwe didin paş, Kurd ew qas zêdetir xwedî li nastemeya xwe derdikevin, xwedî li kurdiyetiya xwe derdikevin. Yani zext, zulm çiqas zêde dibe, kurdewarî û parastina mafê Kurda ew qasa zêdetir dibe, ew jî navî netewperwerî ye. Koordinatörê Spektrumê Zekî Gürür jî daxife, ka binirin ew çi dibêje. Di lêkolîna me de jî derket holê hema ji sê Kurdan yek xwe wekî netewperwerê Kurd pênasê dikin. Li gorî raporê eger sibê hilbijartin çêbibe, Dem Partî li bajarên Kurdan ji sedî 6.8 deng bi dest dixe. Li bajarên Kurdan ne temamê Tirkiyeyan, li bajarê Kurdan ew 12 bajarê Kurdan nava Kurdên Stenbolê de jî ji 7 kesan 6.8 dengê xwe didin Dem Partî. AK Partî ji sedî 16.5, CHP ji sedî 11.7 wê deng bigire. Em vê derê dibînin ku CHP dengê xwe zêde kirine. Li gorî encaman AK Partî li bajarê Kurdan dengê xwe kêm dike, CHP dengê xwe zêdetir dike. Erê AK Partî heqete heliya ye ji ber ku berê sedî 40 bû li Bakurê Kurdistanê. Lê tişta balkêş ew e ku CHP li nava Kurdên metropolên Tirkiye de jî dengê xwe zêde dikin. Li Stenbolê ku derdora 5 milyon Kurd lê hene, lêkolîn hatê kirin, Paraniya Kurdên Stenbolê daxwaza çareseriya pirsa Kurd dikin. Normal e Kurdî tu li Stenbolê de jî tu dixwazî doza Kurdî were çareserkirin. Ji sedî 51.7 beşdaran didin zanên ew di nava serokên siyasî de herî zêde Abdullah Öcalan, Selahaddin Demirtaş, Gültan Kışanak diacibîne. Di wê anketê de ji însanan hatiye pirsîn ji nava serokan û herî zêde kî diacibînin? Ê herî zêde deng girtine ji sedî 52 hûn bêjin, 51.7 hûn bêjin 52. Pir kêfa min ji vîrgûla ranaye. Da çek.
Abdullah Öcalan, Selahattin Demirtaş, Gülten Kışanak veke serokên ku herî zêde têne ecebandin tên dîtin. Ji sedî 15.3 Recep Tayyip Erdoğan, Hakan Fidan, Devlet Bahçeli binêrin ji sed Kurdan 15 Kurd Recep Tayyip Erdoğan û Hakan Fidan û Devlet Bahçeli teecibîne ne. Gelo ew hemî Kurdin yan asker û polîs û Kurdên li Bakurê Kurdistanê ne. Ez bawer nakim di vê anketê de çûbin cem polîs û askeran û dabin axaftin. Ez dibêjim kayvana Kurdin. Ey Kurdê me yê Bakurê Kurdistanê, ji sed kesên derdora we 15 kes Recep Tayyip Erdoğan, Hakan Fidan, Devlet Bahçeli weke serokê xwe dibînin, wana pir diecibînin. Faaliyetê wan, xebatê wan, îşûkarê wan pir begem dikin. İşûkarê wan çi ye? Nokta. Ji sedî ne nokte du jî Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel û Mansur Yavaş teecibînin. Dengderên Kurd dixwazin dem partî zêdetir heta Kurdperweriyê xurttir bike, mafê ê Netewîyê Kurdan derxe pêş. Anketa me bi vî şeklî ye. Dîmenê me nacemide ne? Bicemide jî me got ne mesele. Ez ê vê meselê hal bikim, ez bar dikim kompîtera min germ dibe. Hevan no. Beriya niha, beriya çend roja pêr Dewleta Tirkiye, çapemeniya girêdayî Dewleta Tirkiye eşkere kiribû ku bînbaşiyekî wan krîza dil derbas kiriye tam di orta şerda, nava şerda û miriye. Lêbelê HPG wisa nabêje, HPG dibêje ev kesê ku behsa wî tê kirin bînbaşî di encama çalakiyekî me de hat kuştin û di destê me de delîl hene, ew ne tenê bû, sê esker jî hebûn. Navî Osman Ayan e. HPG dibêje bînbaşî Osman Ayan di çalakiya gerîla de hate kuştin, sê her wiha sê esker jî hatin ceza kirin. Ev gotina cezakirin gelekî balkêş e. Di daxuyanî HPG de tim heye. Cezakirin dikeve çarçove ew ê qasî ku zanim. Tu însanekî wextê saxiyî digirî û mehkeme dikî û paşê jî tu ceza lê dibirî û ceza wî çi dibe bila bibe tu ceza lê dibirî. Ama di vê derê de wextê ku hatine cezakirin di cezakirin de destûnîgî wî hatiye girêdan, gelo niha saxan di hepsê de ne ceza hatiye birîn. Ama cezakirin nayê mana ku hatiye kuştin. HPG bi daxuyaniyekê re gihand ku di çalakiya gerîla de bînbaşî fermandarê Artêşa Tirk Osman Ayan û sê esker hatine kuştin. Dewleta Tirk îdia kiribû ku serdar ew ê fermandarê ku em as dikin krîza dil derbas kiriye. Li gorî daxuyaniyê ev bûyer li Xakurkê pêk hatiye. Roja dudiyê îlonê bû saet nîvrê 12:05 derbas dibû. Gerîla bi çekên giran avitin ser koma askerên li girê şehîd hemin. Di vê çalakiyê de 4 esker hatin kuştin, 2 esker jî birîndar bibûn. Ji van 4 askeran yek bînbaşî bû Osman Ayan. Dibêje HPG. Îja niha em warim ser mesela daxuyaniya Amerîkayê ya di derbarê êrişên Dewleta Tirkiyeyê hevanna ka çi dibêje. Amerîkayê li ser operasyona Artêşa Tirkiyeyê yên li Herêma Başûrê Kurdistanê got divê sivîl hedef neyne girtin. Yani Amerika êrişên Dewleta Tirkiyeyê li ser Başûrê Kurdistanê yên li ser sivîlan rewa nabîne. Êrişên li ser hedefên gerîla elbet rewa dibîne. Amerikayê li ser operasyona Artêşa Tirkiyeyê li Herêma Kurdistanê divê sivîl werin parastin. Berê ku em basa daxuyaniya Amerîkayê bikin hevalên hêja, divê em bînin bîra xwe li gorî peymana dawî ya di navbera Îraq û Dewleta Tirkiyeyê de her du dewlet wê navendeke hevbeşiya ewlehiyê li Bexdayê ava bikin. Ji vê navendê hem xebatên askerî hem jî xebatên îstixbaratî ên hevbeş wê werin meşandin. Di hedefa wan de pêşî kadro milîtaneyên Partiya Karkerên Kurdistanê hene elbet. Wezîreta Karê Navxweyiya Herêma Başûrê Kurdistanê jî wê bibe endamê komîteya hevbeş ya ku li Bexdayê wê were avakirin, ew ê jî qismekî weke çavdêr tevlî bibe. Bifikirin ku di hedefa vê navendê de
militanên Partiya Karkerên Kurdistanê heye. Militan wextê dibêjim çi ye? Ne tenê kesê ku çek hildigirin. Hemî kesên ku di vê çarçovê de xizmetê dikin. Mesela ez bînim bîra we. Tamamê Kurdistanê de çend însan militanî dikin. Yani milîtê di Fransî de tê mana xebatê, yani aktif in. Kî bixebite ew dibe qismekî militan. Yani ev nakeve çarçoveya xebatên eskerî. Mesela tu dikarî parastina tu dikarî mafê mirovan biparêzî wê demê tu militanê mafê mirovan î. Ama dewleta Tirkiye Bexda ev navenda ku niha wê were avakirin li Bexdayê te weke terorîst dibîne. Tu mafê mirovan biparêzî jî, tu rojnameger bî jî. Süleyman Ehmed çima li Hewlêrê hatiye girtin ha? Rojnamevan e. Ê dibe tu militanî. Ez militanê çi me? Ê tu nûçeya radgihînî. Tu wextê nûçe ragihînî ew dikeve çarçoveya xeberê, yani îxbar. Her faaliyetê te sûç e. Tu mafê mirovan diparêzî, mafê Kurdan diparêzî. Wextê tu mafê Kurdan biparêzî, tê wê manê ku tu gilî û gazincan dikî ji şiddeta wan û ji terora wan. Te wextê giliyê terora wan kir, tu dibî militan. Mesela aniha ez çi dikim? Ez giliyê dewleta Tirkiye dikim. Yani gilî û gazincê xwe dibêjim, yani ji were nûçe radgihînim. Navê min dibe terorîst di çavê wan de. Çima? Çünkü ez giliyê wan dikim. Li hemberî wan dixebitim. Eger ez û însanê mîna min nebin, ev kirinê wan wê çi dibe? Wê meşru bibe. Yani jî di siyê de bimîne. Baş e? İjar ha, me basa çi dikir? Wezareta Karê Navxweyiya Herêma Kurdistanê jî wê bibe endamê komîteya Hevbeş ya li Bexdayê wê li hember militanên di çarçoveya Partiya Karkerên Kurdistanê de bixebitin, yani ev li hemberî wan e. Ji dema ku ev peyman hatiye îmzêkirin vir ve li derdora Hewlêrê, Kerkûkê, Silêmaniyê 4 erebe hatine bombekirin. Di 2 ji wan rojnamevan hemî kesên ku di van erebeyan de jiyana xwe ji dest dan şehîd bûn, tev sivîl bûn. Tê bîra we? Bavû kur hebû, malbat hebû, yek ji wan zarokan nexweş bû, serum hebû di milî wî de, dibirin xestexanê. Yani tam rezalet û felaket. Ev însan di ser de ne militan bûn jî. Rojnamevan erê dikarin bikevin çarçoveya militan, ew çarçoveya militana ku min ji were bas kir. İnsanên ku radibin daxuyanî didin, ew hemî jî militan in. Militanên QDP hene, PDK hene, YNK, dewleta Tirkiye, ev em hemî mirovên aktif yani. Duê manê de dibêjim. Mesela Amerika weke yek ji garantörên herêmê heta niha tu daxuyanî nedabû di derbarê van êrişên terorîstî yên li ser sivîlan de. Lêbelê li ser pirsa rojnamegerekî Rûdawê mecbûr ma daxuyanî bide û bibêje rast e em ne alîgirin ku sivîl hedef werin girtin. Me beriyan ha ji dewletê Tirkiye re gotibû bi Iraqê re bikeve tekiliyê, hedefa xwe tam bicih bîne, hedefa xwe bibîne û paşê êriş bike. Wextê ku hedefa te şaş ve tu êriş bikî, tu dibî sûcbar. Ez daxuyaniya rast ya Amerîkayê bixwînim ji were. Em bi berdewamî hikûmeta Tirkiye teşwîq dikin bi berpirsên hikûmeta Iraqê û Herêma Kurdistanê re li ser operasyonên leşkerî hevkariyê bike, ji wan agahiyan bigire, da ku sivîlan neke hedef, wan ji metirsiyê biparêze, ji tehlîkê biparêze. Li gorî tîmên aştiyên civakî CPT di nava 33 salan de ji ber êrişên Îran û dewleta Tirkiyeyên li Herêma Kurdistanê 845 sivîl bûne qurbanê. 425 kes ji wan jî canê xwe ji dest dane. Ev hejmar gelekî kêm ez dibêjim, yani sivîlên ku 33 salan da 845 sivîl nehatine kuştin. Pir zêdetir sivîl hatine kuştin. Yani tenê di van salên dawiyê de em merûv destaz bijmêre tere hezarî. Hed û hesabî tune.
Naha mijareki pir hassas heye dixwazim ji we re bas bikim ka hûn çawa dibînin. Heqeten ez fikra we jî merak dikim. Niha dewleta Tirk bi kîjan armancî daxuyanî Amerîkayê de pir zêde tiştekî tune ji we re bêjim. Yani dewleta Tirkiyê de dibêje wextê ku êriştekî bi Iraqê re bikeve Tekîliyê. Yani hedef şaşneke ye. Sîvîla nexe zêde serê me nexe belaya. Mesele ew e. Bibore. Di van demê dawiyê de dewleta Tirkiye Hûdepar gelekî derdixe pêş, dişîne Başûrê Kurdistanê. Hûn zanin pê çi ye? Çima? Beriya niha Suleyman Soylû çi gotibû? Ev projeya me ya herî mühim ya dîroka Komara Tirkiyeyê derxistina Hûdeparê. Hûn ê bibînin 10 salê din ez dixwazim çi bibêjim. 10 salê din wê çi bibe? 10 salê din em ê fehm bikin Suleyman Soylû çi gotiye, xastiye çi bibêje? Hûn ê çi bikin? Hûn ê bi destê vê partiyê Qirra Kurdan bibînin û ê saxmane wê bibêjin Suleyman Soylû hebû 10 sal berê wisa gotibû projeya herî mühim a dîroka Tirkiyeyê di derbarê Bakurê Kurdistanê de. Çi ye mesele? Yani Hûdapar wê çi bike yani? Proje herî baş mesele. Çi dikare bibe? Ez merak dikim. Kurdistan ava dike? Eger Kurdistan ava bike Süleyman Soylû mizginiyewî dide? Na. Wê demê avakirina Kurdistanê nine. Heqê Kurdan dide Kurda? Süleyman Soylû mizginiyewî dide? Wextê ku heqê Kurdan bide Kurdan çi îcab dike Süleyman Soylû mizginî bide? Heqê Kurda didî destûra bingehîn tînî lê zêde dikî îmze dikî pêdivî belkî bi muhateb bi Kurdan re jî muhateb îcab nake. Heqê Kurda çi îcab dike di destûra bingehîn de dinivîsînî û datînî ser masê û herkes bila pêk bîne. Zarok diçin mektebê filan bêvan herkes xwe re televîzyonê xwe vedike. Saziyê xwe vedikin kurmancî dibe zimanê fermî. Projeyekî pir cidî ya dewleta Tirkiye heye Hûdapar aktif têde cihîtêgire. Hûdapar berdewam weke berdewama Hizbullah heye. Ez vê derê naxwazim partiyên ku biryar dane bi rêya siyasî bikevin nava xebatê xwe pêk bînin. Hûdaparê heta niha pir cara got em eleqa me bi Hizbullahê tune ye. Hizbullah partiyekî sûcbar e, Hizbul Kontra ye bi dewleta Tirkiye re bi çeteyên dewleta Tirkiye re jî temêre weke hevkar ket nava xebatê di salên nodî de failên cinayetên failê wan diyar pêkanî ev kifş e. Ez dubare nakim. Hizbullah sûcbar e. Ev militanên Hizbullahê ku ji hepsê derketin anîn di nava xwe de Hûdapar çêkirin. Ev serokê wan jî Zekeriya oğlê ye. Ew jî awokatê wan bû filan bêvan. Niha dibêje em neberdewamin. Baş e tu ne wextê neberdewama wanî te biryar daye tu bi rêyên siyasî dixwazî faaliyetê bikî çi karê te heye li cem AKP? Çima AKP heyranê te ye û te bi kar tîne te dibe dixe meclîsê çima? Çima te li hember Kurdan dixwaze bi kar bîne û tu jî serê xwe tevînî tu jî erê dikî? Mesela destûra Hûdaparê de tiştên baş hene. Hemî nivîsîne. Em zanin vana hemî paravan in, hemî derewin. Madem Musayê Hûdapar kengê li hember heremên dagirkirî ê Rojavayê Kurdistanê derket. Hûdapar heta niha kengê ji bo serêkaniyê û ji bo terorîzma dewleta Tirkiye li Efrînê yek meşekî pêk aniye. Terorîzma mezin ku li Efrînê pêk hatiye li Gazayê pêk nehatiye. Li Gazayê hîn jî Filîstînî hene ama li Efrînê Kurd nemane, Qirra wan hatiye. Bi hezaran darûberî meyê Zeytûnê bûn, xilas bûrin, ji kokê ve rakirin, perîşan kirin, keçê me direvînin, ê dikujin, ê saxdihêlin di berdêla wan de fîdye dixwazin, pere dixwazin. Ew Hûdapar ku ew qas derdikeve behsa mafê Kurd û Kurdistanê dike, yek rojekî ji bo terorîzma dewleta Tirkiye, li hember terorîzma dewleta Tirkiye gavek jî navtiye. Çar insana naniye cem hev. Ama pir hêsan e. Wan gencên dibin navê dîn de tîne, hestê wan yên olî bi wan dilîze tîne wan berdide ser kafeteryayên Amedê û derdorê ê Batmanê wana sûç. Wextê ku Hûdapar dixwaze siyasêtê bike, tekîliya xwe bi terorîzmê re bide birîn.
Ez bahse kîjan terörizmê dikim? Terörizma AKP. Terörizma devleta Tirkiye. Wextê ku tekîliya xwe pêda bide birîn, nekeve nava hevkariyê, wê demê dikare di nava siyasetê de milletê me destek dabe, alîkarî dabe. Mesela ji bo wetê de mantıqeye partiyekî 0.5 deng digire û digitînin li Bakurê Kurdistanê mezin dikin û pêra fotoğrafa dikişînin û li cem serokkomar daîma cih didinê û di civînên herî mezin de di zîrveyan de cih didinê, li meclîsê cih didinê û mezin dikin ama li Bakurê Kurdistanê jî 0.5 dengî wî tune ye. Ama li kelekê însanekî mîna Selaheddîn Demirtaş di hepsê de ye, partiya ku Selaheddîn Demirtaş jê re serokatî kiribû sedî ne deh deng digire, Selaheddîn Buxa jî di vê derê de bixwasî sedî şêst ji Kurdan deng girtiye, ew dikeve hepsê. Yani dünyayekî wisa Kurd çawa dikarin qebûl bikin? Mantiqekî wisa Kurd çawa dikarin qebûl bikin? Ji ber vê yekê gelê me divê vê sextekariyê bibîne. Mizgîniya ku Süleyman Soylu daye milletê xwe divê em bibînin. Mizgîniya wan xurtkirin, mezinkirina Hüdaparê ye. Ama derdê serderdara niha dixwazin lingî wî li Başûrê Kurdistanê çêbikin. Hüdaparê dişînin cem pedekê di hevdîtinê wan de çi bû dibe em dixwazin yeketî çêbikin, em hevkariyê çêbikin bi Başûrê Kurdistanê. Tu hevkariya çi çêdikî Hüdapar? Tu hevkariyê li ser kîjan esasî çêdikî? Tu hevkariyê çêdikî li hember dagirkeriya dewleta Tirkiye? Tu hevkariyê çêdikî ji bo parastina zimanê Kurdî? Tu hevkariyê çêdikî ji bo azadiya milletê Kurd ku ji bo destûra bingehîn de tu mafê Kurdan bidî bicihkirin? Tu ji bo çi? Kîloyê te çi ye yani? Kîloyê te çi ye tu çi hevkariya ji bo milletê Kurd çêdikî? Rabordiya te çi ye? Çend mirovên te de hepsê dan? û tu ketî hepsê ji bo çi ketî hepsê? Ya qet wefa tune li cem we. İnsanekî mîna Selaheddîn Demirtaş ku emrê xwe de destê xwe nedabe çek sîleh, emrê xwe de şiddet bikar neanîbe li hember birekekî jî 47 sal ceza lê dibirin. Ew li wê derê hepsê de ye. Ez wextê dibêjim Selaheddîn Demirtaş behsa 10,000 hevalê wî jî dikim. İnsanên ku ji ber Kurd û Kurdistanê hatiye girtin, behsa wan hemiye dikim. û tu jî radibî bê ku behsa wan bikî, bê ku navê wan bilêv bikî, tu terî dikevî nava fealiyetekî ku dewleta Tirkiye terörîzm pêk tîne li hember. Ez ez tenê ji we re dibêjim baldar bin. Di vê çarçovê de mesela fealiyetekî din jî heye. Ez van demên dawiyê de dibînim diasporaya Kurd, netewên yekbûyî wana hemî ez bi şikl wan dinêrim. Ez ji we re bêjim. Yani lîstikek heye AKP bi destê hin derdoran dixwaze hin tiştan çêbike. Ez tenê dibêjim ji we rica dikim hinekî bi şik û guman lê binêrin. Yani par, pêrar, 3 sal berê, 7 sal berê kes ranebiye dosyaya li hember Peymana Lozanê nedaye Mehkemê Dewleta Tirkiye û radibin îro didinê. Xêr e, kî ji we re got vê dosyayê amade bikin berin bidin dadgeha Tirkiye û dadgeha Tirkiye jî viya red bike, deriyê me vebû ji bo biçin netewên yekbûyî. Netewên yekbûyî çi dike? Netewên yekbûyî kî ye? Fransa, İngiltere, Rusya, Amerika, Çîn. Endamên daîmî ê netewên yekbûyî. Ew ê çi bikin? Yani ew komisyonên piçûk miçûk dûvikê van tişta ya ew Rusyaya ku tu dibêjî li Rojavayê Kurdistanê ye. Sibê hetayê warê Lavrov Kurdan tehdît dike. Ew Amerîkaya ku tu dibêjî Amerîkaya ku netewên yekbûyî niha li wê derê bihêz e li Rojavayê Kurdistanê ye, li Başûrê Kurdistanê ye. Sibê hetayê warê em zanin hevalê me ê siyasî muhateb nagirin. Tenê aliyê eskerî ve tekîlî dane. Çîn ji xwe li holê ye. Yani kes bi te re eleqedar nabe. Ha, eger ev derdor bibin perçeyê lîstikekî ku AKP tezgah amade dike, yani ji doza Kurdî re çareseriyekî bê çareserî peyda bikin.
Ev mümkün e. Yani tenê ji bo xapandina Kurdan, ji bo Kurd dengê xwe dernekin. Çünkü bila haya ve hebe li ser Tirkiye plan projeyekî ciddî heye. Türkiye ber bi krîzekî ciddî ve çi. Beriya çend rojan me ji we re eşkere kiribû. Welatê ku herî zêde lê rîska şerê navxweyî heye, şerê sivîl Tirkiye ye. Ji pirsgirêkiyan aborî bigire heta pirsgirêkên siyasî li Tirkiye tevleviyekî ciddî heye. Millet radibe ser xwe. Ama ji bo ku dengê millet kêm bike AKP, MHP yan jî dewleta Tirkiye a Kûr ji niha ve zemînek hazir dikin. Ji bo cîhanê bêteng bikin. Ji cîhanê re bibêjin vaye derdê me û Kurdan tune ye. Yani wextê ku ev mirovên ku anha dosya hazir dikin li hember Lozanê divê zanibin ku niha ji bo Lozaneke nû dixebitin. Lozaneke nû ye. Têde AKP heye. Ev diasporaya ku bahs dikin tamamen PDK ye. Yani li kudra dünyayê hatiye dîtin ku PDK radibe daxilê karê navxeyê Tirkiye dibe û li hember AKP dosya amade dike dide Mahkemê Tirkiye ew jî red dikin ew jî başê dibin netimiyek bî. Tiştekî wisa heye? Netimiyek bî jî mahkemen ne. Ez ew qas ji we re bêjim hinek wextê ku nûçe tê pêşiya we bi şik û guman lê binêrin. Kî amade dike? Çima di vê demê de û li piş vê projeyê kî heye? û xêr e. Yani netimiyek bî ew qas rewşenbîrên Kurd hene li diasporayê li Ewropayê ev çil pêncî salin kesî fehm nekiriye vî karê bikin. İnsanên derdora AKP için vî karê dikin ew fehm dikin. Ji qas baqilin ya. Ji qas baqilin. Yani hûn ez ji bo min tiştekî pîvan e. Çima pîvan e zanî? Hûn zanin. Li derekî wextê 10,000 însan ji bo dew û dozekî di zindanê de be, hele Selhedîn Demirtaş, û li derdorê jî însan rabin bikevin nava fealiyetekî kurdewarî bê ku behsa Selhedîn Demirtaş û hevalên ku ji ber vê dozê hatine girtin. Bê ku behsa van însana were kirin, xebat were meşandin, ev xebat fişê ye. Ji bo min pîvan ew e. Beriya her tiştê, mesela wextê tu di dewleta Tirkiye re bikevî diyalogê, wer hesab kin rêveberên Partiya Karkerên Kurdistanê bi dewleta Tirkiye re dikevin nava diyalogê. Dixwazin çareseriyekî bibînin. Yani ew jî eger girtiyên li hepsê pêşî neyê sermasê, pêşî eger serbestiya wan neyê münaqeşe kirin û pêşî serbest neyîne berdan, her însanên ku ji doza Kurdî hatine girtin. Ew peyman viku vala ye. Tu manawî tune ye. Pêşî însanên ji ber dozê hatine girtin dibe ew rehîne werin berdan. Yani bînin ber çavê xwe însanek wextê we rehîne digire tu nabêjî ya pêşî rehîne min berde. Pêşî xebatên ji bo vê meselê dibe ji çarçova sûç were derxistin. Navû dibêje Amerîk çiqa dirêj dike. Tamam dirêj nakim. İran bi temamî li dijî koridora Zengezurê derket. Koridora ez bi çarpên cümleya ji we re bêjim. Binêrin koridora Zengezur çi navekî xweş. Hûn vê derê dibînin? Ez ji we re bêjim koridora Zengezurê ji Tirkiye dest pê dike, ji Nahçıvanê re derbas dibe, dikeve perçeyekî Ermenistanê, Ermenistanê re derbasê Azerbaycanê dibe, ji Azerbaycanê jî derya Hazarê re derbasî heta Asya Çînê dibe, diçe welatên din ên Tirkî Cumhuriyetan. Ew ê wiyalê. Ev
لگوری خلک پیمانا راوستاندن شر کراباغ چیایی او شرط بیراوه از بارد کم خالان نهانیا و پیمانه بو یک جوان خالان او بو کو ارمنستان ری بده آذربایجانه جبو کو دوی کوریدور ره درباس به و بچه ناچوان دبن کنترل آذربایجانه ده tamam tu ji Azerbaycanê ji bo biçî naçivanê divê korîdoreke reşayî hebe bejayî de tu derbas bibî û biçî naçivanê waxtê tu çûyî naçivanê ji wê derê tu dikarî derbasê Tirkiye bî tê çi manê Tirkiye naçivan Azerbaycan hemî di reşayî de dibin cîranê hev yani tu bi kamyonê bi tirê tu mal barkî yani tu tiştekî bixwazî derbasê Ewropayê bikî êdî vî tu dikarî bê kontrol derbas bibî ji ber ku hemî dibin dewletên Tirkî Cumhuriyet tu dikarî derbas bî niyeta wan ew e îja Ermenistan mehkûm e got erê ez qebûl dikim ji bo rawestandina şerê li Karabaxê baş e Rusya hat Azerbaycanê Putin ji bo ku Tirkiye bigire aliyê xwe ji bo ku Tirkiye îqna bike di şerê li Ukraynayê de di mesela Rojava de mesela hemî meselên siyasî de ji bo ku Tirkiye bigire cem xwe vê tavîzê bikartîne yani dibêje ez zorê li Azerbaycanê dikim ez zorê li Ermenistanê dikim ji bo ku ev koridor were vekirin Türkiye pir dixwaze vê koridorê ji bo Tirkiye meselekî pir mühim e çünkü yek ji armancê wan berfirehbûne îja di reşayî de bê kontrol dikare derbas be aniha Tirkiye ji bo derbasê Azerbaycanê be dibe ji Ermenistanê re derbas be ama eger ev koridor ve êdî pêdivî bi Ermenistanê tune ye bê kontrol derbas dibe herkes dikare here were yani tu hemolatiyê Tirkî bî tu divê sînorê de bê kontrol bê pasaport diçe heta Azerbaycanê çi guherî İran derket go îtiraz İran ha li dijî vê koridorê derdikeve ez vê ew qas were bihêlim di rojên pêşme de Kakşar Oramar ku niha li ser vê mijarê lêkolîn dike ev koridora Zengezorê İran çima li dijî vê koridorê derdikeve İran kîjan tavîzan dixwaze ji Tirkiye ji Rusyayê kîjan tavîzan dixwaze eger merov çi bide İranê ku qayîl dibe razî dibe ji bo vekirina vê koridorê bana hemî em ê ji Kakşar Oramar bipirsin ew ê rojên pêşme de bi mîvan ev mijarekî mühîm e ez ê li ser bisêkirim koridora Zengezorê hevanno ka kî ji we li vê derê ye ez vê rakim bes e hûn tev bi xêr hatin hevan we ez hatim peyamê we mesajê we dixwînim ka we çi gotiye qet mala we ava çekter botan brûsk silav ji we re ez ê we newestînim belkî hûn ê biçin kanalê hevalê din jî temaşe bikin ez pir we nedim sekrandinê Fuat İsmail Fehîm Çetinkaya û ez ê sibê jî hinek bi mijarên nû ez hêvî dikim radyo godar bikin heqeten dîmen tune ye kîjan radyo tu dibêjî waxtê tu dibêjî radyo godarî ki ez şaş fehm dikim ez dibêjim belkî dîmenê min cem diye ji xwe re tenê radyo godarî dikin yani ev kanala me biye weke radyo radyo bêjî dibe çima nebe êde baş e ez paşê ez waxtê vê bernamê dim sekrandin bawer bikin ez diçim ji xwe re çayek digirim peyamê we hemî yek bi yek dixwînim û ez îşaretê qelb îşaretê dil datînim serê nizanim hûn feq dikin nakin hema hemî peyamê ku ji min re tên tev başin tev xweşin mala we ava hûn her hebin ama tiştek ku hûn dikarin bikin ji bo ev kanala me hinekî zêdetir pêş keve êdî hûn parve dikin hûn behs dikin hûn çawa dikin li gorî sîstema xwe vê kanala me hinekî berfireh be baş dibe te bi xatirê we bi hêviya rojên xweş azad çi dikim bikim bila bedew be silav